Em di kesayetiya Şehîd Mizgîn de hemû şehîdên Kurdistanê bi deqeyekê rêzgirtin bi bîr bînîn. Bîranîna wan rêya me ronî dike. Serî de xêrhatina hevalê xwe dikin, em dibêjin bi xêr hatin, ser çave hatin. Em jî di şexsê heval Mizgîn de û hemî şehîdê Heyva Gulanê û hemî şehîdê Kurdistanê em we bi bîr tînin û em bejna xwe li ber wa ditewînin. Em jî weke çalakvanê ku dewra 49emîn em jî teslîmî dewra pêncehemîn dikin. Me ti agahiyê xweş negirtin. Înşallah em hêvîdar in ku dewra me ya pêncehemîn agahiyekî xweş jê bigire. Ser pêvajoyê, pêvajoya ku heval Leyla Guven jî dest pê kirî û heval Nasira, heval Fadîleya jî dest pê kirî. Em berxwedaniya we jî pîroz dikin û berxwedaniya we jî devlî welat û di welat de û di girtîgeha de hemiya jî ev pêvajo hinekê fereh kirin û pêvajo ew bû berxwedanî berfereh bû û ya dî jî ez dixwazim ser dayikê me bêjim dayikê me jî yê yê hebs û dayikê me yê malbatê girtiya. Rastî jî em wa jî ew ê ku destê xwe dirêjî dayika dikin, em wa jî şehmezar dikin û nelet dikin. Ew jî zaten dayik in û ew jî ew jî keçê wa dayîkan e ku destê xwe wilo dirêjî wa dayika dikin, em wan nelet û şehmezar dikin. Zaten ew ji bo wî wa tenê ne bes e lê em karin vê bêjin û berxwedaniya heps û zîndana jî em pîroz dikin. Û em dibêjin ber bijî Serok Apo û bê Serok jiyan nabe û bijî berxwedana gelê Kurd.